Hasan Buğdaycı u Yasemin Buğdaycı hevcini heven u lugunda sergeliya yeb serçinara amede vaya dijin. Malbata Buğdaycı düdüce keç, düdüce kur xwediye 4 zarokane. U keçka wan ya 5 salî nexweşê gurçikê ye û nexweşiya wê jî kronîk e. Ji bo ku Almîraya 5 salî bigîje tendurustiya xwe divê nexla gurçikê were kirin. Lê malxwê malê Hesen bi şivaniyê debara mala xwe dike û derfetên wî rê nadin ku ew têdaviya keçika xwe bike jî. اشخور شغلی مشخور دیچون بر پز ارچون بر پز مهام به میلیارد و 200 میلیونی بو ولی خودی پز جفرود از آن به ایشیمام و قیزام جوار نخوشه و گچمام نابه یعنی از ولی چارesiz مامکان زان از بیم چی کار چاب کم زان حال مجی zaten دورته ده دور مامتونه زلامم zaten isal ne şogli hem daha perişan bun. Ji bo ku Almîraya 5 salî di şert û mercên baş de were tedawî kirin, malbata hêjar ji xêrxwaz û peywendîdaran daxwaza alîkariyê dikin. Ve morman yani mecburi em zamen em çapkın yani yardım em jî dixwazin. دلخوازام قیزامن اما قیزامن تداویا و او بونا تدیل باجار کی مثلا استانبول مثلا آنقره کو مثلا ببرک نقلی کو او بونا مثلا یکی دسباب تا جمره دسباب تا مثلا آلیکاریا ما بکرانا Tedawiya Almîrayê an halin nexweşxaneya zarokan ya Amedê dewam dike û ew ji 10 rojan carek Almîrayê dibin ber kontrola doktor. Lê ji kêmderfetiya ew carna vê tedawiya pêwîst jî pêk nayînin. Şert û mercên xaniyê malbata hêjar jî ji bo jinek tendurist neguncavin, di halê heyî de endamên malbatê debara roj bi roj jî bi zorê pêktînin. Di vê rewşê de Almîraya nexweş bi dermanan tê tedawî kirin, heker neqla gurçikê neyê kirin jî rewşa wê yê ku her biçe xirabtir bibe û hetayê divê ew dermanan bikar bîne. Abdulselam Akıncı Rudaw, gundê sergeliya Çınar'a Amedê.